bir rengi erişkirin li ser jinek Kurda ducani û qesta jiyana we kirin encam hişmendiya mêrperest û tundiya mêraneya devletê ye. Em vê hişmendiya mêrane ya dijî Kurdan û jinan bi to awayê qebûl nakin û êrişa li ser wê jinê wek êrişek ser hemû jinên Kurd dihesibînin û dibêjin ku ew êriş bi mêrperestiya vê pergalê ve giredayî ye û em ê her tim li dijî vê hişmendiyê tê bixweşin heta ku hilweşe. Êrişkariya ser ziman û muzîka Kurdî ji dê eslê xwe da êrişkirina nasname û hebûna Kurdan û hişmendiya dijminaniya van polîsan û pergala ê nîşan dide. Divê bêzanîn ku ziman û çanda Kurdî nasname û hurmetê gelê Kurd e û nabe ku tu derê tu awayê were biçûkxistin. Bi bin sedema cudakariya yan ji ber nirxên gelê Kurd tundulî Kurdan bêkirin. Şikariyê civaka Kurd dike nav fikaran û atmosfera aştiya cehrî dike. Divê eşkere bêzanîn ku ev êrişa ku ser malbatê Kurd pêk hatiye ne bûyarekê takîkesî ye. Rûyê pergalekî nîşan dide ku li ser dijminatiya ziman çand û nasnameya Kurdan û ya gel û netewên din ava bûye û ev 100 sal ji wî wisa berdewam bûye. Êdî lazim e ku ev pergala cudakarî, tundî û bêtehmiliyê demdilêst bê guhertin û peymanekî civakî ya pirrengî, demokrasî û azadiyê jinan û pelekî nû bê vekirin. Carî dike rê li bê aştiyekî mayîndayî digire. Em carekî din diyar dikin ku zimanê Kurdî xeta meya sor e. Ji bo aştiyek mayînde divê pevejoyî de ku divê reform û guhertin bên kirin û gavên êrenî ser çand û zimanê Kurdî bên avêtin mafê gelê Kurd statûya ji bo Kurdî û perwerdaya bi Kurdî bên askirin. Dubare em vê êrişa û hişmendiya li pê paş wê bi tundî şermezar dikin. Banga avêtina gavên pêwîst dikin û carekî din dibêjin ku aştî bi naskirina hukûqa hew û din rêzgirtina li hew û din pêkan e. Em dijî vê tundiyê bêdeng namînin û vê hişmendiya tundiya mêrperest bi awayê herî xurt şermezar dikin û dest nîşan dikin ku em ê tekoşinê parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî li her derê bilindir bikin. Meşandin em tucar qebûl nakin. Em van polîtîkayan hanêna bi hişmendiya mêrsalar bi nêzîkatiya dijminatiya gelê Kurd bi nêzîkatiya azadiya jinê hesibînin. Ji ber wî ê ku zimanê me tune dihesibînin, ê ku zimanê Kurdî qedexe dikin, em ê li hemberê wan têkoşîna zimanê xwe her tim biparêzin û bidomin. Heman demê da em dixwazin vî yekê bêjin. Alîkî da li zanîngeha Mûşê ser akademisyenên zimanên Kurdîn êrişî û xetere lêgerên lêkolîn li wan derê girtin, alîkî de jî li ser malbatan ji bo stranên Kurdî, ji bo çanda Kurdî bikartînin dijminatî û tundî li wan tê kirin. Ev işkence ye, ev işkence ye li ser bedena jinê, li ser çanda Kurdan, li ser hebûna Kurdan, li ser dîrokan Kurda ye. Em ça ji dîrokê heta îro me nasnama xwe zimanê xwe parastiye li hemberî wî tekoşîna xwe daye ji vir şûnda jî em ê ji bo zimanê xwe ji bo hebûna xwe çanda xwe tekoşîna xwe bidomînin li hemberê vî qirkirinê ziman li hemberê vî qirkirina çandî em ê tekoşîna statûya Kurda perwerdehiya zimanê Kurdî heya ku bigêje armanca xwe serî em ê bidomînin bi van nêzîkatiya xwe hemû gelên xwe bi rêzdarî silav dikin zimanê me rûmeta me ye zimanê Kurdî xeta me ya sor e em bi kesî ve nayên perçivan. Ziman jiyan nabe. Tika Kurdî godarî dikin, polîs hincetan li wan digirin, tundiyê li wan dikin. Jineke ducanî jî heman malbatê jî li vir ji aliyê polîsan ve tê derdkirin û jiyana dayîkê û pitika wê dikeve xeteriyê. Bi vî rengî êrîşkirina li ser jinek êrîşa li ser wê jinê weke êrîşeke li ser hemû jinên Kurd dihesibînin û dibêjin ku ev êrîş bi mêrperestiya vê pergalê ve girêdayî ye û em ê her tim li dijî vê hişmendiyê tê bikoşin heta ku hilweşe. Jî di eslê xwe da êrîşkirina li nasname û hebûna Kurdan e û hişmendiya dijminane ya wan polîsan û vê pergala heyî nîşan dide. Divê bêzanîn ku ziman û çanda Kurdî nasnama û rûmeta gelê Kurd e û nabe ku li tu derê bi tu awayî werê biçûkxistin.
bibin sedama cudakariyan jî ji ber nirxên gelê Kurd tundî li Kurdan bêkirin. Ziman û çanda Kurdî ev êrişê jî têda hemû êrişên li ser ziman û çanda Kurdî şermazar dikin û bang li rayadara dikin ku kiryarên ango faîlên wan êrişan ceza bikin. Divê baş bê zanîn ku pêkhatînan va êrişan û rûdana vê êrişkariyê civaka Kurd dike nava fikran û atmosfera aştiyê jî jehrî dike. Divê eşkere bê zanîn ku ev êrişa ku li ser malbateke Kurd pêk hatiye ne bûyareke tekekesî ye. Rûyê pergalekê nîşan dide ku li ser dijmanatiya ziman, çand û nasnameya Kurdan û ya gel û neteweyên din ava bûye û ev 100 sal jî wisa berdewam bûye. Hişmendiya li paş vê tundî şermazar dikin. Banga avêtina gavên pêwîst dikin û careke din dibêjin ku aştî bi naskirina hukûqa hevdûn û rêzgirtina li hevdûn pêkan e. Em li dijî vê tundiyê bêdeng namînin û vê hêşmendiya tundiya mêrperest bi awayê herî Kurd şermazar dikin û destnîşan dikin ku em ê têkoşîna parastina pêşvebirina zimanê Kurdî li her derê bilind bikin bê ziman jiyan Bana